Îro Komarê xemgîn bû temaşevanên hêja. Komkujiyeke mezin li wir çêbû. Tirkiye bi wê komkujiyê rabû. Neh kesên sivîl ji malbatekê şehîd bûn. Heta niha hikûmeta Sûriyê li ser wê komkujiyê tiştek negotiye. Helwestek nîşan nedaye. Hêzên Sûriya Demokratîk HSD ragihand ku di toparana Tirkiyê de li ser navçeyeke di navbera gundên Berx Botan û Qumçî de li wê derê mezraeyeke biçûk hebûye, malbatekê li wê derê li wê mezraeyê kar dikir, malbat bi temamî şehîd bû. Sivîl bûn. Bav, dayîk û heft zarokên wê malbatê jiyana xwe ji dest dane. Du kes ji malbatê birîndar bûne li nexweşxaneyên Kobanê têne dermankirin. Kesên ku şehîd bûne kî ne? Osman Ebdo û hevjîna wî Xezal Ebdo. Yek. Ev her du ne. Heft zarokên wan jî şehîd in. Kî ne? Ahîn, Dicle, Dilovan, Yasir, Ezîze û Salhê û Avesta. Ev zarokên şehîd in, çar keç û sê kur in. Zaroka biçûk heşt mehê ye, ya mezin 15 salî ye. Her wiha du keçên din ên bi navê Ronîda û Narîn Osman Ebdo ew birîndar in, niha li Kobanê têne dermankirin. Ev dîmenên wan in hûn ser ekranê dibînin ji ber ku dîmen gelekî trajedîk in me nikarîbû wan dîmenan bi zelanî bînin ser ekranên Rûdawê lê bi rastî komkujiyeke gelekî mezin e.